Koronavirüsê neve çi yo? Koronavirüsê neve nêweşan re vîren û mêrdimanê bînan. Wextê ku yew nêweş pişken û yan zîqoxen û dilopê ew fek re vejênê teber. Û nê dilopê reya temasê fek, pirnik û çiman re derbasê mêrdimanê bînan benê. Sendromê koronavirüsê neve. Zafane nê sendromî yenê meydan. Adirê laşê, quhike û tengayiya hilmî. Wextê koronavirüsê neve mabênê 2 û 4 saetan de yo. Koronavirüsê neve re xopa û tiş. Ganî mazavrayan destanê xwe bi sabûn û aw mirdî bişûyt. Keye, pol û cayê karî ganî weş bêro hewa kerdiş. Ganî werdê me re haya me bibû. Ganî me binyata xwe xurt bike û werdanê xwe verê werdî mirdî bişûy. Wextê ku me pişkiyay yan jî qoxay ganî me fek û pirnika xwe pê desmal bigîre. Eke desmal çinîbû, zeriyê zenda xurê fek û pirnikê xwe padê. Ganî me destê yobin nêgerê û yobin verik nêkê. Heta ku me re amê, ganî cayanê qelebalix dimanê vinderê. Ganî me destê xwe yê qilêrin, nêdê fek, pirnik û çimanê xwe re. Nika xatirê şima, miqatê xwe bibe.